Cemal Bardakçiyê waliyê Elezîzê bi sedema ku ji Elîşêr re bêbextiyê nakin, derbarê eşîra Koçanan de raporekê amade dike û ji ser vê raporê bi fermandariya Mustafa Muğlalî di heftê cotmeha 1926 an de fermanekê radikin ser eşîra Koçan. Pêşiyê balefir bombeyan dibarînin. Dû ra didin ber tang û topan. Cih û warên wan wêran dikin. Sêgoşeya Xozat, Çemişgezek û Ovaçixê. Heya serê meha berfanbarê wisa dikin ku kevir li ser kêvir namîne. Mêr xwe nadin dest, dikişin çiyan. Ji kal, pîr, jin û zarokan 110 kesan dîl digirin û dibin Elezîzê. Ji wan 83 jin û zarokan mişextî Sariza Qeyseriyê dikin. Ji 27 mêrên Rûrehmanê kal ra jî cezayên cûr be cûr dibirin. Ji wan 83 kesên mişextkirî 22 jin in, 61 jî zarok in. Ji wan jinên sirgûnkirî çar yên gundê Ûskexê ne, Bêzar, Riqa, Xecê û Xeza. Bêzar û Ruqa 20 salî ne. Xecê û Xezal jî 30 û 35 salî ne. Nasên nivîskar kekê Cemsî Kaya bûn. Mala wî ava. Dema ku min xwe gîhandê devê qutîka derd û kulan ji min re vekir. Bêzar bûka sal û nîvekê bûye. Yek ku to li ber pêsîra wê û xezalê ne. Lê her du zarok jî deyax nadin. Ji ber ku di çilê erbeyîn de serê siwaran dixin, di rê de ji sermayê û birçîna dimirin. Bi çûyîna Sarzê di wargehê de dimînin. Hin jin dibin berdestî xizmetkariya dewlemendan û leşkeran dikin. Hin zarokan ji ber çavên diyên wan winda dikin, didin hin malbatan. Her çar jin stara xwe dikin hev. Heya sala 1928 an. Di sala 1928 an de efûyek dertê, fîrar û qaçax li çiyan dadikevin. Lê ji yên wargehan re tiştek tune. Di sala 1928 an de her çar jin gurra xwe dikin yek, biryara fîrarê digirin. Ji bo vê xebatkarekî wargehê ji Koçgiriyê jî alîkariya wan dike. Ji ber ku ji Dêrsimîbûn bi mirinê re wek hev e, ji bo di rê de neyên girtin û tiştek neyê serê wan, ji xwe re cilên poşa peyda dikin. Çar jin û çar jî zarên Xecê û Xezalê. Rojê û rojhilat ji xwe re rêber digirin û ji Sarzê rê dikevin ber bi Dêrsimê. Bi royê xwe vedişêrin, bêhn vedidin. Şev çiya bi çiya dimeşin. Di çiya de ji birçîna debara wan nabe. Demekê şûnda bi tenê çêrê dixwin. Li Meletiyê xwe davêjin gundekî çiya, derê malekê lê dixin. Xwe wek poşe didin nasîn û ji bo zarokan Barî nan dixwazin. Malbat jî didin lê tê derdixin ku ev ne poşe ne, ji Dêrsimî ne. Çend rojan wan xwedî dikin û pey ra kurê malbatê wan heya sînorê Dêrsimê derbas dike. Di mehekê de encax xwe digihînin warên xwe. Komkujî derdek e, sirgûnî derdekî din ê. Lê bi salan şûnda vegerê re ya ku bêzar dibîne û dijî derdekî lap mezin e. Xwedê nîşanî kevra nede. Hevjînê wê Simlê ji fîrariya çiyan daketiye gund û bi xwişka wê ye piçûk Fayê re zewiciye. Ji Xweda mirina xwe dixwaze. Çi feyde? Çend caran dixwaze xwe bikuje, newêre, nikare. Ji mal derkeve yê ku bisitre. Na ew bisekine, Fayê ji mal derkeve, le ew ê ku bisitre. Her du xwîşk û simlê bi qedera xwe razî dibin û bi hev re dijîn. Dêrsim bê şer û dew dibe, deh salan şûnda di sala 1938 de Disa tevger, disa komkujî û disa sirgûnî. Helbet bêzar jî di nav de. Vê carê jî wê mişextî Eskîşehîrê dikin bi zarên hûr. Dema sirgûniyê keçeke wê winda dibe. Dayik bi gorî. Dibe gura serê çiya, digere û nagere tifala xwe nabîne. Bêzar bi wî derdî pir najî di sala 1940 de li Eskîşehîrê cîh û warên xerîb hêj di 34 saliya xwe de ji derdê dinya derewîn xelas dibe. Derdê riqayê ji yê wê ne kêmtir in, bendê bin. Di beşa tê de em ê behsa wê bikin.